Em li ser bendavê ne. Em li pê zarokê xwe ne ser bendava xwe ne. Bes gerek heta rî hîro Tirkî bêdeng e. Em dixwazin serokê me di nav me de cîhan bike. Em dixwazin serokê me êdî bes e. Ev çi zilma çi gerek e. Tirkî heta niha bêdeng e û dewletê navdewletî bêdeng in. Yek nabêje tu çi dikê. Hîro em lazim e ev serokê me di nav me de be, di nav me de cîhan bike, bi me re bigerê, ew di nav civînê me de be. Em ê ber xwe bidin heta roja talî û em heta serokê xwe di nav xwe de nebînin em ti carî berxwedanê xwe betal nakin. Em jî anha li bendava Tişrînê ne, li bendava şehîdan in. Em hatine piştgiriyê xwe yê hevalê xwe yê Qesedê bikin. Dema ku em berê xwe didine Seda Tişrînê bi eşq, bi moral em tên derbasî vir dibin. Va roja me çaran e em li vi derê ne. Em tiştekî dixwazin bibêjin ji bo serok. Yanî serok aşitî xwest. Ji bo çi heye niha çareseriya ki nate dîn yanî em banga me ji nav dewletê netewî dibe. Yanî dema ku serok di mesaja xwe de got ku em aşetî dixwazin lê heya niha tiştekî werga tune ne. Û hîn Tirkî jî ti gav navitine yanî. Çima bêdeng e yanî? Dema ku me got em selametî dixwazin bira selametî çê bibe yanî. Em dixwazin dema ku yeketiya gelê Kurd çêbû kar ne werê kirin ji bo azadiya Rêber Apo misoger bibe. Dewleta Tirk hinkî em dibêjin wek bi erebî dibê mumatale dike yanî bawerdoka çê dike ji bo ku belkî kanibe demekê bi dest xe demê li xwe dirêj bike em wanî dixwînin yanî lê hema em hêvî ne ku hişar bin û bifikirin 41 sal e şer tê kirine di Bakurê Kurdistanê de. Û şoreşa em bên Rojavayê Kurdistanê jî zatîne ji 2011 de dest pê kiriye û şer berdewam e. Ez hêvî dikim ku di baweriyeke kevin ku bi şer ti carna pirsgirêkê gelan çareser nabin. Û proje Serok Apo a ku em bên pêşkêş kirî ne tenê çareseriya pirsgirêka Kurd e. Çareseriya pirsgirêka Rojhilata Navîn û azadiya gelan gişkî ye. Em jî piştgiriyê didinê kê heta dawî em aştîxwaz in. 99 riyan em li pêş xwe vedikin ji aştiyê re riya dawî çareseriya dawî em şer difikirin. Lê hema ser me bê ferzkirin em şerê ji hazir in hetanî dawî ji ber ku qirkirina gela di şera re pêk neya.